Ji destpêka krîza Sûriye û destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê ve Türkiye deriyên sînoriyên di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de girtin. Sala 2016 di nav de deriyên Sêbînê tamamê deriyên sînorî yên di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de hatin girtin. Türkiye bi girtina deriyên sînorî xwest ku têkiliyên di navbera Kurdên her du aliyên Kurdistanê de qut bike. Her wiha Rojava di aliyê aborî û çûn û hatina rêwiyan de tengav bike û bixebin dorpêçê de. Deriyên sînorî Nisêbên Qamişlo, Dirbesiyê, Serêkaniyê Ceylanpınar, Girê Spî Axçaqala, Kobanê Murşidpınar û Efrînê. Ev deriyên sînorî Rojava û Bakurê Kurdistanê bi hevgirê didin. Ev deriyên sînorî bi armanca tevgera bazirganiyê û çûn û hatina di navbera her du aliyan de dihat bikaranîn. Girtina deriyên sînorî bandorên neynî li her du aliyan kirin. Tevî Korê veberiya xweser berdewam banga vekirina van deriyan dikir. Lê Türkiye bi bahaneyên cuda vekirina deriyên sînorî red dikir. Vekirina deriyên sînorî dê şahdamara di navbera her du aliyên Kurdistanê de xurtir bike û rê li pêşiya gelek qadan veke bi taybet ku niha çav li ser vekirina deriyê sînorî yê di navbera Nisêbîn û Qamişlo de ye. Eger derî vebe tuyê serdana kîjan bajarê Bakurê Kurdistanê bike, di komentan de nerînên xwe binivîsin.